Sê berg dirûj Kurdên Sûriyê li Elmanya bi awayekî xwebexş maskan ji xelkê welatê Elmanya re didirûn û bê beramber dabeş dikin bi ser xelkê wî welatî de. Dildar û her du hevalên wî Hozan û Kovan Osman bi karê dirûtina maskan bi awayekî xwebexş rabûne li Elmanya mîna helwêsteke erênî li hember miletê Elmanî. Ev kar encam dane piştî belavbûna nexweşiya korona li welatan bi giştî. Rojava Belçîna min dest pê dikin ke bamaj mileta çê dikin belaş wek Elman dibêjin kostenlos û bi rastî daxwaziya me em alî milet bikin û em dextê pişkî misteşfe wana sivik bikin. Li vê de heval Kovan alî me dike û birayê me Hozan ew ji birayê Kovan e. Serçava. Navê min Hozan e. Ecîzê berxwedbe cem Dildar Keleş Bergdrû ango Xeyat ew yek ji wan sê Kurd e ku li welatê Elmanya mask ji xelkê welatê Elmanya re hazir dikin didirûn û bê beramber jî dabeş dikin. Kak Dildar demê te baş bê ev bîroke fikra ha çawa hate em bêjin Bala we ku hûn vê maskan bidirûn û ji we re dabeş kirin û di pêşî de jî maskê we hikûmeta Elmanya rê dane we ku hûn maska bi awayekî dabeş bikin berî ku were taqîmkirin yan jî hûn çawa maskan çêdikin em karin bêjin. Dem baş serçava. Pêşî ez spasiya we dikim qenalê Arak girî we ez kirim mêvan. Gelek spas. Bi rastî me fikra mas bi rastî fikra maska em di hefteya me dikan girtin û em man sekinî. Me li milet dinerî milet mezin e bi emrê xwe û gelek pîr hene. Em çûn sêdelya sêdelya mask tune bûn. Man sekinî me Nerî me ku ka bisekin em wek em xeyat in em ê çêkin. Û bi rastî me çend çend hebak çêkirin pênc şixulê 50 hebakî me çêkirin me danî dikanê wek divê me dikana xwe bêjî bi tirs vedikir me digotin û yesax dem dikan yan vekin. Rabû me telefonî cê polîsa kir û me elmetî wa kir me got va tişkî wilo heye em dixwazin alîkarî bi miletê re bikin. Bi rastî wan jî wek xwestin bikin bê ka ev şixulê me yê rast be ya şixulê xapandinê nû me yê bifiroşin. Hatin wek divê me dîtin û dora dikanê dirin tên ê polîsê wa yê medenî bûn û çi. Piştre hatin cem me û wek divê xwe nivîsandina me ser dikanê dîtin û va medeniyê yê bê pere ye û derbas bûn cem me û Jî girtin got ku em ê jî bavên ser sefha xwe ku li tişkê hûn dikin yanî bi rastî tişkê gelekê mezin e. Baş e kak Dildar ev maskê ku hûn çê dikin têne taqîmkirin? Hûn çawa çê dikin wana kê ji çi babet qumaşê wa çi ye çawa têne amadekirin? Qumaşê gem tînin qumaşê me pir pembo ye yanî nîsba qeton gelekî tê de ye ewa ye em çê dikin em dişon wek dibê dermanê şuştinê wana em davêjin nav zikê bêhn navê bixeyên bêhna yo qumaşê wana jî her bi rastî û em datînin cem xwe em kîs dikin em didin milet yanî wek dibê paqijî Ê destê wan ne em pê bikin ne ew pê bikin. Bi rastî lewnu milet yanî tên cem me û ew tirsa me ji wan heye. Xwendin wê de heye. Baş e kak Dildar, niza gir dengê min dibihîzê. Nameya te ji tevaya penaberên ku li welatên Elmanya û welatê Elmanya û li hewreha li welatên Ewropî dimênin çi ye meselen? Hûn we xwest bi vî karê hera bin hûn çi nameyê bigihênine gelê Elmanî, gelê Ewropî? Bi rastî me xwest fikra xwe nû em gava xwe li pêşî bavêjin. Misteşfeya çî tê nemayê. Nexweşî gelek in û êk di misteşfeyê bi xwe jî pê dikeve. Me xwest em ji şara Elmaniyê bijin, ji miletê Elmaniyê in û werin ev maskê xwe, hîmayeta xwe bikin çêtir ke hûn bextê li misteşfeyê dikin, misteşfe jî doktor jî nema digihên miletê we. Bi rastî gelek jimartin çêbûye û îro ji rojan çêdikin û em bi hêvî ne wek çi xortê me yê Kurd hene vê gava me bavêjin wek bavêjin vê gavê û em didin xuyakirin em miletê Kurd in. Û em li kurê de ne li kurê de bin jî yanî em alîkariyê dikin û îro ji roja me de xuyakirin ji milet re kî hat me bi navê Kurdayetiyê xedimand me bi navê xwe da naskirin em ji Qamişlo ne em ji Rojava ne. Baş e Kak Dildar mewqifê xelkê Elmanyayê ku bi xwe Elmanî ne wexta ku ew mask we dane we bi ware we bi ser we de dabeş dikirin karvedana we çi bû helwesta we li hemberî we çi bû çi ji we re digotin? Bi Xwedê bela yanî bi rastî yanî weka ana ez bêjim belkî ji kêfa baskê wa çê bayê firiya bane yanî tişkê wilo di nava wan bi rastî çê nebûye heta li wê sûka ke min dikanê vekirî ez vekirîm cêkê wê vekirî û sêzdehî tenê vekirîm yanî ez jî îro ji roja gava ez vê dikanê vedikim ez bi xeterî xwe wevalî xwe jî dikim ev nexweşî zor yanî ser bêhnê gava em vê muxamele dikin yanî bi rastî ew tên gelekî gelekî memnûn in ji vê tiştî û yanî şukra me dikin û ew jî dibêjin dibê çi alîkarî ji me bê em karin biqedimîn ji we re bes wek dibê heta ana em karin xwe îdare bikin û em şixulê xwe dimeşînin. Gelek spas ji bo Kak Dildar Keleş Berikdirû ku ji welatê Elmanya bi min re bû bi helmeteke dabeşkirina maskan bi awayekî xwebexş û belaş em bêjin bi ser gelê Elmanya de rabûbûn. Gelek spas ku tu min re bûyî dubare.